Guderneca hune parezname asroke gele Kurt Abdullah Öcalan ya bina ve parasına gele ki koji dadgeha mafya mirovan a Avrupa ere nivisandı bu gudari bikin. اگر مروف پرزگریکن کوی سیستما کاپیتالیسا روجاوا ددمک دریج ناوین و کند ناچار چاره سر بکه بخینه رزه ددما کند افغانستان و عراقنه فدراسیون دموکراتیک ادعاتینه کرن لهرم مدل نو ین ولاتان د فکرن پیشنومین دستوران ان لسر کاغذان تین آماده کرن سیستما فدرال دموکراتیک پیشنیار دکن اشکره هلوستکه یا نو ایدال دخوازه هر کس بمراق لبنده و بجیهانین چابه اگر چند هجمار که زده اتنیک و کومن دینی دحوین بگیج فدرالیزم دموکراتیک و او یک دشارستانی ده به وگوهرینه که مزن مینا باندورا شورشین روس و فرانسا لروشلات ناوین ببه رستوراسیون رژیم دسپوتیک انکوین احتمالک پر قلسه ده شرطن امپراتوریا کاوسی ده فدرالیزم دموکراتیک آواهیه که و بزحمتیان بمشه هزین جویر پیشنگیه بکن و جکو بندیتن هزین که خوازگینیا اقتدارینه هری کم بقاسی رژیم بری خودی تایبتین دسپوتیکن و خودی و پوتانسیل ذهنی و فرماسیون سیاسی نینن که کاربن کارکترا اتنیک و مذهبان بگینن سنتزه که ارینی. فرد آزاد و لیبرال هین دنا پیشکتنه که پر بسیونور دیه. ایدالیستن دموکراتیک و سوسیالیست او قاسگیمن هما بیجه تننه. یم بریجی او چند تنگن نکارو خواب بمشینن. زده تر باوری بنتوین یک بوی ناتو یکیتی اوروپای و هزین کوالیسیونی هیه. فدرالیزم دموکراتیک آواهی یک تمی حوجه در و بوی و گلک بنیقاش به. دما ناوین ده پرزگریکک دنا گرینگ تکیلین عرب اسرائیل، کرد و عرب، کرد و ایران و کرد و ترکیه اف پرزگریکن لسر هیمکی دیروکی پیکتین بگومان به هودان نتوین یکوی یانو ناتو هزین کوالیسیون و هودان خسر این یکیتی اوروپای ویجبو چاره سریه که لزگین باندوره بکن. لی هر دو جی پرزگریکن دجوارن بقاسی که دکوراهی شارستانی در رازاینه به مدرنیزم رژی تکیلین خو گلک بناکوک و تنگزارن. چاره سریه پرزگریک عربی اسرائیل بگرانی بخورتبون دموکراتیک بوین و آشتیا لحرم دبه. برو واجی تخمینان اگر وره گوتم بلا بری پرزگریک اسرائیل و فلسطین چاره سر ببه خطر هیا که چاره سری 5 سال دم پاش وره خستن. جبر که دبنگه پرزگریک ده دولت و جواک عربا دموکراتیک نبوی هیا. دموکراتیک بوین ده هر دویان ده و شرط و مرج ناشتیا اسرائیل و فلسطین آماده بکه. ناخو شر اسرائیل فلسطین و آواهی و ذهنیت محافظکار آد دولت و جواک عرب ده هین خورتر بکه. مینا که حتی روژامیا ایرو خورد کریه. پرزگریکا کرد هین تبلیه و پرالیه. با آواهی انجواک و دولتین عرب ایران و ترکیه را پرزگریکن و یک کور هنه. جمافین خواه ین هری سوک این مدنی نکارن سود ور بگرن. جخواه تو نکاری مافیوان این سیاسی و آبوری بخین روژوه. قرکرنه که چاندی دشین. زختین داویین دولتین یکبوین امریکای بلکی هنکی بلوینه و ریل بر هنگا واویتنین بسینور وکه. نخاسما کردستان فدره عراق درین خواه جسور کرن و تفدان رو وکریه. دبن باندور هزین کوالیسیون نتوین یکبوی و ناتوی ده دبه که هینه هل پرکه. ستاتویا کرد آهایی به ایسیانه که مجبوری رو همتایه. اگر نه دوام کرن و به هلوسته که دموکراتیک آچاره سریه نزیک نبن، ممکنه جغرافیه که اسرائیل فلسطین خوین رشتر پیکوره. لجغرافیه که آسه شره که بگرسه که کرد 45 میلیونی ره و پرزگریکن لحرم گرانتر بکه و بکه که حرم جهر بویر ره بکه.
چارەسەریya demdirêj bi pêşdebirina aborî demokratîk û mafê mirovan a civak û dewletên Îran, Pakistan, Komarên Tirkî û Ereban mümkün dibe. Blokên xurt ên berjewendîperest û muhefazekar heta di nav avahiyên civak û dewletê de hebin wê li ber xwe bidin. Lê mirov dikare bi çê cemgel alternatîfên çareserker pêşkêş bike û eger sîstema serdest zordestiya xwe kêm neke, wê wextê mümkün dibe ku di nava sîstemê de veguherîneke bisînor bibe. Ji bo çareseriya dema nêz, navîn û dirêj hêzeke mezin a eskerî û aborî hewce ye. Ji bo projeya rojhilata navîn bi cih were anîn, dibe ku operasyonên eskerî û aborî yên dewamî pêwîst bikin. Tevî vê yekê azadiya jinê ya pir behs tê kirin û perwerdeya ferdên lîberal xwedîgirîngiyekê ye ku dest jê nabe. Heta jin şiyar nebe û herî kêm azadiyê ne jî hemû hewdanên din mehkûmî têkçûnê ne. Azadiya ferdî ya bê cudahiya jin û mêr heta bi giştî pêk neyanîn, di serî de jin azadiya hemû beşên civakê pêk nayê. Di encamê de mirov dikare di derketina ji kaosa rojhilata navîn de sê senaryoyan destnîşan bike. Yekemîn yên hewl didin statûya kevin biparêzin. Welatên herêmê yên piştî şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn hatin avakirin, wê jaliyê siyasî û aborî ve ısrar bikin modela netewdewletê dewam bikin. Ji ber ku mêzîna Sovyet dewletên Yekbûyî Amerîkayê xirab bû û dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi şêwazekî împaratoriyê berê xwe da herêmê, zehmet e ku modela netewdewlet bi vê rewşaya kevin bimeşe. Neçare duwarê aborî siyasî û çandî de xwe veguherîne. Avahiyên wê yên ji berê ve mane, mîna dewletparêz, netewparêz, siyaseta dînî û aborî bi her awayî li dijî pêngava nû ya globalizmê astengin. Serdema kapitalizma netewî ji zû ve li dawiyê ma û ji ber ku derfetên polîtîka mêzînê ya sed sala bîstemîn gelek bisînor bûne, pêwîst e xwe ji nû ve bi ser sîstemê ve bikin. Dixwazin hinekî qîmeta xwe zêde bikin û xwe bi ser ve bikin. Wê vê yekê jî bi qulpên civakî muhefazekar û netewparêz bi xwe ve bikin û bi cih bînin ji bo hinekî xwe li cem girsên xwe şîrîn bikin û weke rêbazên reklamê yên medyatîk bikarbînin. Ev hewldanên em ji wan re nikarin bibêjin pêşketin, stewr û konfêm ku rojane têne dîtin, herçend weke polîtîka ji werin nîşandan ya rastîn tam rêbazeke xapandin û demagojîkin. Komên mezhebparêz, dîndar û dewletparêzên kevne şop a dixwazin xilas bikin an jî bi dest bixin kurtêlên aborî û siyasî ne. Navendên kapitalîst ên pêşeng yên ku mîna dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Yekîtiya Ewropa û Japonya heta Çîn, ku bi îdeya jinûveavakirina sîstemê li gorî pîvanên serdema zanistê radibin, pêwîst e bi van avahiyên siyasî û aborî yên kurtêlxwe re nemeşin. Divê ev fêm bikin ku kapitalizma komprador li dawiyê ma. Nemaze statûkaya Tirkiye, Mısır, Pakistan û İran dixwazin li ser piya bihêlin, zehmet li hemberî giraniya sîstemê ya li herêmê li ber xwe bide. Derfet û imkanê wan mîna berênînin, ne di nava xwe de ne jî bi îttifaqên nû yên derve hebûna xwe dewam bikin. Pir nezan jî bikin, naçarin di çarçoya projeya mezin a pêşengiya dewletên Yekbûyî Amerîkayê de bi ser sîsema nû ve bin, ji bilî vê alternatîfeke rasyonel xuya nake. Senaryoya duyemîn di bin giraniya dewletên Yekbûyên Amerîkayê de jinû ve ava bûne. Piştî şerê cîhanê yê yekemîn mîna kiryarên Fransa û Ingilistanê tê plankirin. Li herêmê ısrara dewletên Yekbûyên Amerîkayê her dewam bike û NATOyeke nû ya berfire û pêvegirêdayê hebe û statûkoyan weke hedef bide ber wê û bixwaze netewên Yekbû jî tevlî vê yekê bike, senaryoya herî diber realîst a duyemîne. Eger em mînak bidin, piştî şerê cîhanê yê duyemîn di çarçoya projeya Marshall de Awropa û Japonya jinû ve hatin avakirin. Em dikarin cîranên wê Meksîka û Kanadayê jî li vê mînakê zêde bikin. Lê pir eşkere ye ku pêwîst e rojhilata navîn ji mînakên berê pir cuda were pêşvexistin. Eger wê bi şêwazên berê neyên meşandin, divê îdî di serî de Misir dewletên weke Ereb têne binavkirin, İran, Afganistan, Pakistan, Tirkiye û dewletên Tirkî divê dersên xwe yên jinû ve avakirinê baş bixwînin. Da aboriyê de liberalizm di qada civakî de azadî û demokratîkbûna siyasetê di çarşoya sîstemê de hîmê mantiqê vê jinû ve avabûnê ne. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê wê Awropa û Japonyayê bide pişt xwe, dîsa bi netewên Yekbûyê re
tevgera xwe rewa bike hewce bibîne wê çoyê NATOya nû nîşan bide û ji bo ev welat di demeke nêz navîn û dirêj de veguherin wê israr bike. Yên bibin asteng û kelem wê bi hemû hêza eskerî, siyasî û aborî û alternatîfên dîplomatîkên di dest de bikar bîne û van dewletan bîne rêzê. Di vê senaryoyê de wê sînorên siyasî zêde neguherin. Lê li Afganistan, Iraq heta mîna li Gurcistan û Balkanan tê dîtin, wê ji avahiyên bürokratîk û navendî yên hişk, rêveberiyên herêmî yên xwe gîhandina federasyonan wê weke avahiyên siyasî û demokratîk bêne tercih kirin. Duwarê aboriyê de wê aboriya dewletparêz ji hev were xistin. Dişûna wê de taybetîkirina sermaye û aboriyeke xwe dispêre şîrketên têkel li pê were girtin. Ji bo xebatên çand û hunerê di çarçoya ferdiyet û azadiya jinê de bibe wê sermaye were razandin û hêza medyayê jî di xizmeta vê avakirina nû de wê ji serî ve xwe pêk bîne. Iraq û Afganistan dikarin bibin protîpa vê senaryoyê. Li aliyê herî qas evê senaryoyê ew e ku bîradeya sîstemekê meşandina wê pir zehmet e. Li aliyekî netewdewletên berê yên statûko parêz, li aliyê din jî daxwazê muxalefeta civakî yên zêde dibin. Dibe ku bi wê paş ve gav bidin avêtin. Ji ber ku sîstemê nikaribe bi îradeyeke yekalî bi ser xwe vebike, wê zêdetir li pêkhatina avahiyên têkel vekirîbe. Senaryoya sêmîn jî wê di çarçoya vê hewcebûnê de were pêşxesin. Bi şertê ew hêza sereke ya hegomen be, wê li hevkirinê li ser her du aliyan jî ferz bike. Di demên berê de me ji vê yekê re digot stûtewandin, lê di şertê me yên îro de wê navê vê yekê bibe li hevkirin. Dîsa weke berê wê firsend ji netewdewlet û aboriyên bêber musrîf re nê naskirin, lê her wisa wê ji serhildan û têkoşînên rizgariya netewîyên demdirêj û berfirehê gelan re jî kes neyê dayîn. Yan wê zû li hev werin, an jî wê pir zû werin perlexandin. Wek îfadeyeke berçav a vê senaryoyê mirov dikare welatên Ewropa Rojhilat û welatên berê yên Ewropa Rojava ji bo vê statûyê mînak nîşan bide. Yanî wê wek Meksîka û Kanadayê nebe, lê wê wek Tirkiye, Misir û Pakistanê jî nemîne. Pêşketin wê zêdetir ber bi demokrasiya burjwaziyê ve bibe. Dibe ku hêzên gel hînê zêdetir bi bandor bibin û hêzên netewdewlet ên statûko parêz her ku biçe bêtesîr bibin. Dibe ku ceribandineke balkêj di navbera demokrasiya bingehê wê gel û demokrasiya bingehê wê burjwazî de pêk were. Di derketina ji kaosê de divê mirov mêzîna hêzan û alternatîfên wan ji nedîtî ve neyê. Ya divê mirov ji bîr neke ew e ku li dijî hemû avahiyên sîstemê bi qasî berxwedaneke kor divê li hevkirineke bêpîvan jî nebe. Gelek caran hatiye dîtin û ceribandin, wexta xwestiye bi tevahî bi dest bixe, bi tevahî ji dest daye. Gengazê di nava çaryeka sed sala pêş me de ev senaryo bi awayekî têkel di nav hev de bi hê alternatîfên zêde ji bo çareserî û derketina ji kaosa rojhilata navîn werin pêşxistin. Lê ya girîngtir ew e ku senaryo Ütopya hêzên gel kedkar ên xwedî zemînekî civakî ku xwe bi civînên Porto Alegre dane der wê çawa werin pêşxistin. Dîrok ticar bîradeya yekalî ya hêzên tehekûmkar nehatiye diyarkirin. Helwesa demokratîka komîna civakan bi awayekî mayînde dîrok destnîşan kiriye. Sê em rojhilata navîna îro dikarin bişibînin rewşa sed sala çaremîna împaratoriya Romayê. Herêm ji bilê rojhilatê şetê Dîclê weke eyaletên Romayê ne. Xristiyanî pir zû belav dibe û ji hundir ve zev dike. Êrişên barbaran yanî tevgerên netewîyên rojameya îro ên ji derve dijwar dibin û hewl didin fetih bikin. Li hemberî vê rewşê bersiva sîstema împaratoriyê ew bû ku her du tevger jî xist nava xwe û di hinavên xwe de helandin. Romayê demeke dirêj di sed salên duyemîn û sêyemîn de bêrîşên bêrehem çû ser tevgerên civakî û etnîk. Lê di dawiyê de bi polîtîka tawîzan a da tebaqeya jor a tevgerên etnîk û civakî ew bi ser sîstemê vekirin. Lê ev tamandin û qelemkirina pirzgirêkê bi xêr nebû. Hînê zêdetir rê li ber rizîn û nîşaneyên belavbûnê vekir. İmparator Juliana xwest paganîzma berê ji nû ve geş bike û bi xeyala ku bibe İskenderê duyemîn di pêngava xwe ya İskenderwarî de li peravên Dîclê têk çû.
گمان نینه که سروک دولتین یکبویین امریکای جورج ویلیام بوش جی د چارچویا کاتگورین همان باورین دیروکی ده به پنگاوا سیمینا اسکندر رادبه. هرچند پاگانیزم نبجی راستی اکتی زانین که دخواز مذهبه کی تکل یعنی موسویتی، خریستیانتی و حتی بهن آلیه خو مسلمانتی یعنی اونگلیزم بلاو بکه. اونگلیزم لدیجی زانسته که ایرو وک دین سه سالا میه درولا پاگانیزم دیه. پشتی جولیانا امپراتوریا رومای بلس پاشوکت ددمکه پرکنده بود دو پارچه. برنا جولیانا لدردورا 365 پارچبونا رومای جی پشتی زاینه 395. د کاتگورین دن د جیش باندنه که بالکشه دین خریستیانتیه یه و دمیج سوسیالیزم رئال قاد بقاد تفگره خزانان بو. نظام کی کومین به برپرسیاریه که مزن مشان کشیشخانه سازیان راستین کمونیزمی بون. لدیج رومای 300 سالی لبرخدان پشتی زاینه د سالن 312 به کنستانتین مزن را لحف کرن و به سر سیستمی و بون. لید سری ده آریوستی زمین و یخزان تکوشین خود دوام کرد. کوشبرین باربار این دشبیان تفگرن رزگاریا نتویان روژامه ایرو نمازه ایریش و تکوشینا 3 سالان اتنیسیتین کوکاوان جرمن و هومبون بروما بوینا طبقه جور کرن که بلز بسر سیستمی و بن. امپراتوریا رومای بوی آوائی جالیه کی وی مزند بو جالیه دم وجی به متفق نور خورد خویاده که. یا راستین ده جوهر خود بچوک و بلاو دبه. بویر هر کو بچه و پیواجوی اشکره بکن. روما چندین جنرخن روما بوین دور کتیه و برسو ندای دخوازن گلان جهوده کتیه و پارچه بویه. امپراتوریا دولتین یک بوین امریکا یا ایرو دگل کواران ده دشبه رومایه. ویجی خو گیهاندی اصلا امپراتوریا جهانه. دی امپراتوریه ده گیشتیه لودکه. سیمین پنگا و مزن گلوبال بوینه و دگیهینه و دکه امپراتوریا جهانه. روما وقتا دی امپراتور بوینه ده گیشتی بو لودکه کتبو پیواجویا رزیم بلابون و پارچه بونه. دولتین یک بوی یعنی امریکا جی کوک امپراتوریا کاوس هبونا خود دوام دکه گلک اشارتین بلابونه ده. پر زیده هزا خوال جهان بلاو کریه و او یک بخور پارچه بونه بینه. پر با آوائه که خواسر و پارچه بونه بی یکیتی اوروپای ردجی. میناکا هری نزوه راستیه جی اوه که سیستما کابیتالیزم سوسیالیزم رئال دنا و خود حلان. سالین 312 و 1990 پر با آوائه که بالکش دشبن هفدو. کریستیانیا همدن سوسیالیزم رئال از سوویت سرکشیا ویدکر پشتی برخدانه کدم دریج به سیستما ناوندی رئال لحف کرد و به وی آوائه ایخانت لخزان خواه کرد. آلیه کیدن بالکش دشبه اوه که رژیمین رزگاریا نتویین بی امپراتوریا دولتین یک بوی امریکا لحف کرن هر یک جشفین رزگاریا نتوی بون والیتین ایالتان این دولتین یک بوی ین امریکای. اف پیواجوی همو پارچبون و حلاندنه وقتا دگیج سالن 2000 ایدی هلدکشه و خودگینه لودکه. جکیجان آلی و دنری بنره پینگاوا پشت 11 ایلون جبو بلاوبون نینه پینگاو جبو پیشیگرتنال پارچبون جهو بلاوبون و پاشکتنه. دوی مرو جداهی دنابرا هر دیانده باش ببینه. راسته گلک آلین دشبن هفدو هنه لی اونای و معنی کوی بویرم پشت رجی بقون مینا هفدو بن. جبر که دولتین یک بوی ین امریکای پر زده پراگماتیسته. مینا که دیرو که ده امپراتوریه ببه هلوشینه دکاره ده بردیلا پولیتیکا پاشوگاواویتنان ده خواب آوائه که نرم جهلوشینه خلاص بکه. پیویست مرو و احتمال پر جدیل برچاو بگره. جخواه مزنبونا و حتی نهاجی به هلوسین و پراگماتیست و لحفکر را پر جنیز و تکل داره. سیستما کاپیتالیزم به هزا خویا عسکری، استخباراتی آبوری، چاندی مدیا، هنر، رکلام و زانست تکنیک کاری زخته و لحفکرنه دزک هفته بمشینه
û vê bixware encamên serketiyanîn. Ji bo gel û ketkar cara duyemîn mîna li hevkirina qîsiyantî û barbaran di nav sîstema serdestan nehelin, divê beriya her tiştî hêza komîn û zihniyetê bigînin hevdû û bi lihevkirineke bi pîvan pêngava şarisaniya demokratîk nû bikin û li ser sîstemê ferz bikin. Belê, we parêznameya Öcalan ya bina ve parasına gelekî gudarî kir heta beşeke din dembaş.